Silêman Îlyas, Serokê Navenda Furat ya Lêkolînan. Doktor bi xêr hatî. Doktor min xwest destpêkê vê bizanibim. Berî sê rojan Amerîka yan jî Konsulxaneya Amerîka li Hewlêrê got wê Tirkiye êriş bike û ji welatiyên xwe daxwaz kir ku neçin Rojavayê Kurdistanê. Tê çi manê doktor ev? Yanî Amerîkiyan îşareta kesk ji Tirkiyê re pê xistin ku êriş bikin li gor nerîna te tevî ku Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê hevpeymanê sereke yê Hesedê ne. Belê. Belê bêguman dengên ku nesatin ve dengek weke çi ku deng deng baş nakin bes me pirs gihan yani Amerîka karekî rûtinî kir. Yani Amerîka wek yani hevalbendê Tirkiye di Hilfê NATO de ekîb zanê çi li bo tevgerê artêşa Tirkiyê hene. Û ji ber vê yekê jî kê da xuyakirin ji ber ku ev yanî em em hemû mafna yekmênî yanî meselen cêşê yanî artêşa Amerîkî li vê dê heye. Yani wê çi muwatinê Amerîkî li vê dê êne siyaha li cem me wala yanî li başûrê Kurdistanê belkî hebe bes Rojavayê Kurdistanê çi yanî weke dibêje muwatinê Amerîkî li cem hene ji xeyna cêşê Tirkî ê Amerîkî pê ve ji ber ku Amerîkî nefsa demê de jî ke qaîdê xwe li vir çêdike û leşkerê wê hene û Di heman demê de jî dibêje dibê yanî weke dibêje tehzîr dike û muwatinê Amerîkî neçine va herêmê. Ez dibînim û ev Amerîkî li hemberî Tirkiyê nesekinîne yanî ilmê wa tê de hebû divê yanî vê êrîşa asmanî de heye bes ez dibêjim di aliyê yanî weke dibêje wek hicûmek berî ez hema yanî wê gelkî dûr bê lê wek Dewleta Tirkî êrîşê xwe ser Rojavayê Kurdistanê û heman jî demê de ser Başûrê Kurdistanê de nesekinandine deverê ku ew armanc yanî artêşa Tirkî armanc digirê yanî êrîşê xwe nesekinandine. Çima Amerîka rê dide êrîşeke bi vî rengî Doktor Silêman? Yanî ev cihên ku hatine bombebaran kirin, cihê hatine bombebaran kirin deverên Amerîkî li wê derê ne. Amerîk niha mak yanî Brêt Makor got û em gelekî dibînin ev yanî weda vê dê zehmet e di daxuyaniyê xwe de ya ku îro de got û em em ê berdewam bin bi hêzkirina eleqetê xwe bi hevalbendê xwe li ser erdê û herêma vê herêmê me em ê emnê wê ne yanî em ê biparêzin û em ê muhawele kin em em hevalbendê xwe pêşgîriya we bikin û hevalê xwe yê nû li vê herêmê çêbikin. Yanî ev jî kî got ê tê berpirsyarê Rojhilata Navî û Lê ev ev têrê dike doktor. Yanî hinekî dixwazim ev têrê wê yekê dike yanî Amerîkî dibêjin hûn hevpeymanên me ne em li gel we ne lê Tirkî jî êriş dike. Yanî ev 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 çawa dibe? Bêguman bêguman. Na na têrê nake û ev ne ekîd ekîd em bêjin ev ev yanî wek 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 karekî bêexlaqî ye ji hêzê navdewletî çi ji Rûsya bê ji Amerîka bê ku bêdengî disekinîn. Ji ber got ew jî zanin tev da zanin û em zanin û Tirkî bi xwe zanê û bi vî rengê ha nake pirsgirêka pirsgirêka heyî di nav Kurda û a Tirkî de bi rengî nayê çareserkirin, bi rengê leşkerî nayê çareserkirin. Ew li ser masa guftûgoya û hevdîtina û bi rengekî aştiyane tê çareserkirin. Yanî bi ser nakeve Tirkî bi vî rengî hayî bi werê yanî bi êrîşî wî yanî ser erdê wê nikaribê bikê. Ev na ekîd e nerînê min de. Lê bi vî rengî hay wê bes wê kuştin zêde bê, demar zêdetir bê û Tirkî ev tevgeraha hemû hate kirin di heftiya çûyê heta niha de ev yanî sînaryokî gelkî xerîb yanî me ez dibînim ino wek wek yanî hiceta ku ji Tirkiye re dua sozê xwe û wa tehdîdatê xwe got gotin de ji bo nakar bê bi kar bênê ev ev meselet hemû hate febrikandin û meseleta yanî çi mesleheta hêzê Sûriya Demokrat heye ku herê meselen vê tevcîr ew tevcîra tevcîr bê çêkirin em ew tevcîr mudane ekîd em wê şermezar dikin yanî kesê medenî û kesê sivîl bêne kuştin lê ez bînim Nû ev nakê wek hicetekê bû ji bona dîsa êrîşî Rojavayê Kurdistanê bikê û li Başûrê Kurdistanê bikê wek hicet bigirê berî di ezma xwe yê hundirûyîn de ya ku heyî wek ku hûn tev de zanin û ev ne tiştekî wadih e. Yanî gelkî zelal e Tirkî vêna bi kar tênê. Yanî wê ez yanî wa krîzê xwe yê hundirûyîn derxê ji bo meseletê xwe yê hilbijartina, ji bo di meseletê wa û muarada de gelek ev mesele hene yanî ê ku niha li ser yanî nav Tirkî de hene, Tirkî dixwaze va hemû va Erdogan bizat û AKP partî dixwaze va bi kar bênê vê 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 rengê ku bi kar anî Baş e. dixwaze di Doktor. yanî weke dibêje wa hilbijare xwe Karibê qan bike va tiştê ku va karê ku dike di şerê şerê azmanî ku miletê me re dike. Doktor, niha ev êriş Tirkiye dibêje ez ê van êrişên xwe berdewam bikim. Wezîrê Berevaniyê Tirkiye eşkere dibêje em nasekinin, em ê lêxin. Rêveberiya xweser dikare çi bike doktor di vê di vî warî de? Dengê min hat? Na. Deng nehat. Doktor min hez kir bizanibim çi ji rêveberiyê tê xwestin. Yani dikare çi bike rêveberî ji ber ku Tirkiye her êriş dike. Yani Tirkiye wezîrê Hulusi Akar eşkere niha dibêje dibêje em ê êriş bikin, em ê lêxin. Em nasekinin. Kek Dilbixwîn wê wê yanî wê rêveberî wê çi dike yanî dimênê yanî wê çi li pêşa rêveberiya Baş e kert di dest rêveberî de tune ne. Kert tu kert di dest rêveberî de tune ne ku bi kar bîne. Kak Dilbixwîn ez ê niha tişkî ji te re bêjim yanî Êrîşê asmanî li ser Sûrî û Bakur û Rojhilat yanî hel ser herêma herêmê Kurdî ê ku êrîşê çêbûne madem dewletê mezin nikarîbû bisekinî çi kert wê distê rêveberiya de xweser de hene. Niha va niha li gor yanî vê vê 20 deqê ku el hêviya we bûm ya besê yanî min li gor wekalatê enba nû Eva êrîşên çêbûne di cem Bab Selam û hinek hatine kuştin û êrîş kirine yanî hêzê Sûriya Demokrat nû yanî ez nizanim bi tebt ber ku ez ne kesekî yanî eskerî me nizanim vê yanî bûyera ev rast e wele ne lê dimênê pîşa miletê me pîşa rêveberiya xweser pîşa miletê Kurd kuştî çi dimênê yanî hûn berevaniyê di ber mafê xwe de bikê berevaniyê di ber wê çi çi rengî berevaniyekê ez nizanim yanî bi rastî yanî berevanî pîşa me dimênê bes em karibin yanî em Rêza em wek wek hêzê Kurdî wek miletê Kurd yek gotin karibê li herêma xwe erd bigirê karibê dernekevê ji erda xwe ji ber armanca va êrîşa tevdeka û hicûmê Tirkî û hemû yanî karê ku ku Tirkî dike dixwaze yanî ev meselta istiqrarê heke istiqrara nisbî tenê gînazikî ku heyî jî wê jî kê xirab bike û kesê me heyî jî kê ji vir here. Ev armanceke ji ê Tirkiyê. Belê. Mala te ava. Zor zor spas Doktor Silêman Ilyas, Serokê Navenda Furat ya Lêkolînan ji Qamîşlo mîvanê min bûyî. Ser sera ser.